Sibaha we bi xêr be guhdarên Hêvî FM. Siba te bi xêr Kaçiya, siba we bi hêvî be ji Hêvî FM. 25 ê meha şeşa 2015 dîrokeke reş bû, bi hêsanî ji bala me nare. Di vê rojê de çeteyên Rêxistina Dewleta Îslamî li Sûriye û Iraqê yên tên naskirin bi navê DAIŞ êrîşî bajarê Hesekê kirin û weke encam hejmarek mezin ji malbatan sivîl çi ji Kurdan çi ji Ereban û ji Xiristiyanan penaber bûn û berê xwe dan bajarên ku rewşa wan aram in weke Amûdê, Qamişlo, Tirbesipiyê, Dêrikê û her wiha Dirbêsiyê û Serêkaniyê. Belê guhdarên me, ji bo em roniyê bêtir bavên li ser vê mijarê û li ser vê bûyerê, bi me re ye li stûdyo birêz Nezîr Hecî Mihemed û birêz Ebdulbasit Dawûd, penaberên ji Hesekê. Hûn bi xêr hatine. Birêz Nezîr û birêz Ebdulbasit, hûn karin ji me re bêjin hûn ji kîjan taxê ne ji bajarê Hesekê? Ez Nezîr Îbrahîm ji taxa Gundê Miftî ji taxa Aliyê Sînaa me. Ez Ebdulbasitê Dawûd im ji taxa Miftî me ji dewara Alûcî me. Belê birêz Nezîr dikare ji me re bêje bê hoj jimara kesên di malbata te de çi qeyse ne hûn çend kuflet in? Di mala min de em pênc kes in, di malbata min de em gelek in, gelekî pir in. Birêz Ebdulbasit. Ê min jî em pênc kuflet in di mala min de. Wê din malbat mezin e. Hûn bi tevahî tev malbatê xwe hûn penaber bûne? Em her yek û ji aliyê xwe penaber bûyî, derketî ji taxa xwe. Gelek ji me meselen li taxa Miftî, gelek ji me li taxa Salihiyeyê, gelek ji me li taxa Ezîziyeyê, gelek ji me li Kelasê, gelek ji me li Nasrayê, gelekê me li Neşwa hebûn, Neşwa Xerbî, Neşwa Şerqê hebûn, gelek li Lêliya hebûn. Her hinek û ji aliyê xwe derket, her nêzîk bû derket. Belê rast e. Birêz Nezîr, di kîja rojê de hûn ji Hesekê derketin? Roja didwaş teqînê em derketin. Roja didwaş? Roja didwaş. Roja dua bû. Roja didwaş teqînê em derketin. Mamosta Abdulbasit? Ê min jî roja dua bû. Nana roja dua min derketin. Teqîn mezin bû me kufletê xwe da alî. Yanî ew teqîn di hundirê taxa we çêbûn heta hûn reviyan ya berî gi bigên taxê û ji taxê derketin? Berî gi bigê taxê. Û alem jî alî nîşt ji qezayîfa û ji hawna û ji tişta tirsin kufletê xwe derdixin. Birêz Nezîr weke ku me nas kir tu penaber bûye. Dema ku teqîn çêbû tu li Hesekê bû. Dema teqîn çêbû êvarî dest pê kir saet dora yazdê bi şevê dest pê kir. Dora yazdê bi şevê dest pê kir heya bi teyara û midfe'iya nesekinî. Zarokê me gelkî tirsiyan. Zarok hûr ditirsin. Bi îtîbarê nû ême şer dûr e em neditirsiyan. Nû heya nêzîk bibe. Bes zarok ji teqînê mezin gelkî ditirsiyan, guhê xwe digirtin, çi dikirin. Me got em ê zarokê xwe derxînin, çêtir got em wan bihêlin û wek cinanê bi war çêbin. Belê mamoste Abdulbasit, gava ku hûn ji taxa xwe derketin û ji malê derketin hûn ê birevin, we berê xwe da kîja alî? Xwedê giş berê xwe didin bi aliyê Qamişlê de, bi aliyê Amûdê de bi hema şiklekî ku însan kufletê xwe xelas ke. Belê gava hûn derketin û heziriya xwe û tişkî kiribû we tiştek xwe rahiştênê? Na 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 tiştê xwe şexsî pêv heyek ji me ranajî. Na li heq mesela heyek dibe kengî ez kufletê xwe derxim. Tiştê dikeve destî wî de hema. Bes hin û qirat kî ji mala xwe tişkî xwe me dernexistî. Giş cihê xwe de yî. Belê mamoste Abdulbasit, piştî ku ji taxa xwe derketin, ji malê xwe derketin, ti xort, zilam di taxê diman gi heristiya wê bikin wek? He hene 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 serê malê yek û di do jê mayî. Êk silahî wê hebe ji xwe derketî şerê ew ji heristiya mala xwe dike û kufletê xwe dike êk maneyê di mewcûd be. Malê jê hene hinek jê derneketine. Bi dest wan neketine birevin meselen. Û tewasula wan bi me re ye bi telefona ber dû dûsîn ba û dayê wan dipirsin. Birêz Nezîr hejmarek mezin penaber bû. Weke me dît li ser medaxilê bajarê Amûdê, Qamişlo me dît hejmarek pir mezin heye. Dikarî ji me re qala van penabera bike bê çawa derketin, çawa berê xwe dan Amûdê Qamişlo bi çi hawayî bû? Nêzîkî 400,000, 500,000 penaber belkî çêbûyî, bêtir jî belkî em wilo dibêjin. Alemê ku derkete ewila ku şer dest pê kir li taxa Neşwa Xerbiyê dest pê kir. Neşwa Xerbiyê dest pê kir, Neşwa Şerqiyê. Alem DAIŞ hat, DAIŞ hat reviyan tenas kir. Reva ku reviyan ehlê Neşwa ewila ku reviyan destê sibehê û gelek jê piştî nîvê şevê ehlê Neşwa Xerbiyê reviyan. Reviya reviyan cisir cisirê neşwa heye. Ewa dirabitîne ciha cinûbî bi şîmalê girê dide. Beled bi taxê cinûbî di pev girê dide. Li wê derkê dewriyatê hikûmetê hebûn nedihiştin kes derbas be. Alem belişên xwe li kû derkê dixistin, xwe li çema dixistin, çem dixistin. Xwe li çem dixistin, dihatin aliyê vî alî. Gelek jê bi aliyê Nasira de diçûn, gelek jê bi aliyê Tilhecer de diçûn. Dûrî dûrî agir diketin, dûrî teqînê diketin, dûrî gelek tişta diketin. Eh. Ehlê gundê miftî bi nisbê ji gundê miftî re bi nisbê ji Salihiyê çikê wana re heya roja roja ewil şer ku giran bû roja diduwa heya ku em derketin. Em derketin ji teqîna ji bo ku zarok gelekî ji teqîna tirsiyan û taxa miftî bi bi xisûsiyak taxa miftî heyî. Taxa miftî xisûsiya wê ku heyî çi çê dibe di orta leşkera re leşkerê me re û ê nîzam re ya ê me û ê DAIŞ re bombe teqîn be çi be timî ser serê gundê miftî. Sedem çi ye birêz? Gundê miftî navê êna derketî eno taxek kurd e bi temametî teqrîben te nas kir. Nisba birayê me yê ereb hindik in gelekî di nav me de yanî dikaribê nisba wan a serê 5% 10 ne zêdî wilo yî. Ji bo wilo gundê miftî timî mustehdefê bi qezayfê hawin, bi tefcîrata bi çi be taxa miftî timî muanayê na ji muana hemî derê jî bêtir. Birêz te di ana nuqta got wek bêjim rol ber bisekinî te got dewriyatên nîzam hebûn disekinî nediştin got ev malbatê han berê xwe bidin taxê din sedem çi bû û mebesta wan jê çi bû? Eveya ez dibêm em emnî sedema wê na çi bû ez nizanim ez dibêm belkî tirsiyan ku enasirê DAIŞ di nav alemê de teselul bibin derbasî nava bajar jî bibin ez dibêm belkî wilo bû bes mewdûê ku nû li ser cisir sekinî bûn û nehiştin derbas bin evaya me ji nasê me yî ku ji neşwa reviyan me ji wan bi xwe bihîst yek ji wan a zilamê me dikamo bû te nas kir. Ê got ser cisir sekinî bûn nedihiştin kes derbas bin. Eh. Ditirsiyan got no anasirê DAIŞ di nav wan derbas bin betîbar û xelayê wan îna em di neşwa de pir bûn gelkî pir bûn. Belê mamoste Abdulbasit, destpêka ku ji mal derketin we berê xwe da ku de miselen we berê xwe da geracê yan cîk taybet hebû lê bicivin heta? Geraj mintiqa geracê kiş mistehdef bû yanî kesî neçû geraj tune bû bes tê derketa dervî bajar ba dewara sebax Exlebê alemê ji wir derketin. Yani wir cîk taybet çêkirin dûrî nuqta agirê exlebê şabê ji wir derketiyê. Alem ji wir meşiyanê. Ev mentiqenên cîng dûrî dewara sebax be. Ti tirimbêl ya otobîs hebûn ku wana bigînin wê de yan na? He hebûn. Çi însanê ku hebe yê ku hesnî wî hebe, seyara wî hebe, tirimbêlek wî hebû pê derkevî derneketa jî hebûn ê xelkê wan derxista. Tamam. Ew cê ku hûn lê civiyan li dewera Sepax, ti trombêlên, otobîs mixesas hebûn ku derxin ji derveyî bajarê Hesekê? Ê ser xetê bûn. Xetê Amûdê bû, yê Derbêsiyê bû, yê Amûdê bû, giş ser li wê dikê îctîma bûbûn. Birêz Nezîr, ev kesê ku penaber bûn, ji taxekê bi taybet bûn ji Hesekê, ji taxa Nişwa Xwêran bûn yan jî ji hemû taxa bûn, bi Hesekê bi giştî bûn? Ewila penaberiyê ku penaber bûn ehlê Neşwa û Lêliya bûn. Û neşwa şerqî neşwa xerbî taban wexta ku em dibên neşwa her du neşwa û ew penaber bûn. Te nas kir. Piştî wêna ehlê Kellasê gundê miftî hinka evê ku ku nikarîbûn wek neqla din ku serê wana dihat neqla din wexta ku serê ehlê gundê miftî dihat wexta ku bomba hatin gundê miftî û reviyan gelekî alem Pere ji xwediyê seyara pere ji alemê dixwestin, 50,000 û 60,000 û 70,000 û heya ku wana derxînin ji Hesekê bîne Amûdê. Alemê ku çêtir ku dîsa kê wilo bi serê me vê. Na em ê ji ana de derkevin, ji ber pere mer tune ne em ê di mala xwe dimînin, di bin qesfê de dimînin. Em nikarin nima karin zarokên xwe derxînin. Tirumpêlê me tune ne, em ana derkevin bi pênc hezara, şeş hezara derkevin her Amûdê çêtir e ku no 50 hezarî, şêst hezarî wek neqla din bidin. Bi nefsil weqt wexta ku em çûn jî dewriyatê esayîşa sekinî bûn, sual dikirin kirê çi qeyseyî? Wek neqla din bi serê wan dihat bi serê esayîşa digon û hiştin alim destê wan ji wan re vê neqlê esayîşa dihedidandin kirê çi qeyseyî? Çi qeyse ji we stendî? Ji vê re jî sual dikirin, ji malbata jî sual dikirin çi qeyse kirê ji we xwestî? Eh, bi nefsil weqt ev gelkî baş bû. Vê carê mamoste ev astengayî çênebûn. Na. Birêz li gorî agahiyên ku belav bûbûn ku DAIŞ dema ku ketin neşwa de ji alemê re digotin derkevin ji malê xwe, îşê xwe ji wan nedianî. Ta çi astê ev gotin rast e gorî te welatiyek ji bajarê Hesekê ye? Walla rîwayatê ku ji me re hatin gotin DAIŞ wexta ku ketê dê alem re hatin reviyan. Li gor rîwayetê ku ji me re hatin gotin birayekî me heye li Nasrayê cîranê wîna hatin ketin mala wî, mala wîna di vê latê neşwa de bû. Hatin ketin mala wî de ew kuştin li ber zarokê wî na. Îşê xwe ji zarokê wî wana nanîn. Te nas kir. Bes zilamê malê kuştin. Nefsil weqt eza wana însankî yê ereb e. Birayê min kurmanc e. Te nas kir. Mala eza xwe li mala xwe vegirtin. Mala wana ne besî wan bû bi îtîbar û weda ne musaid bû ku kona jî vegirin. Mala birê min jî ma ji war vekirî. Eza me hebû birê min nehat eza me. Ma bi eza birayê xwe yê ereb re. Belê mamoste Nezîr ewila tu ji Hesekê derket te berê xwe da kîja bajarî, Qamişlê yan Amûdê ya Girê? Min berê xwe da Amûdê, di Amûdê re ez hatim Qamişlê. Min berê xwe dabû Qamişlê bes di riya Amûdê re ez hatim ne di riya. Em ê ana herin cem birêz Ebdulbasit. Birêz Ebdulbasit weke ku em zanin gelek derbê din ev teqîn li Hesekê çêbûne û hejmarin biçûk ji malbata ji dev malê xwe berdidan û carekî din jî vedigeriyan. Hesekê. Li vê derbê em dibînin koçberîk çêbûyî bi hejmarek pir mezin, bi awakî pir berfireh. Dikare ji me bêje sedem çi ye vê derbê? Sebeba mezin in û şer jî pir mezin bûye. Ne wek cara din e. Şer û gelkî nêzîk e di nav bajêr de ye û alem ê got sîlahî wî tune bi wan heya jê tên zarokê xwe dûr xî. Û çi mala her yek jê mayî. Û ana jî heçiyek ji wir de ketiye ana ji çavî lê îro wilqasî nexweşî ew da dixwaze vegere. Dixwaze vegere welatê xwe dîsa. Şer giran e vê neqlê, gelkî giran e. Yanî kîlometrekê dûrî gundê me, em ê bînin ser gundê Miftî Xetnezar kîlometrek kîlometrekê dûrî bajêr gundê Miftî di nava bajêr de yê bes kîlometrekê dûrî gundê Miftî. Deh kîlometre dûrî gundê Miftî bû bombe dihatin me. Fema ba îcarê me çilo binerin got nû got got deh kîlometre bû gundê Miftî di bin topa dima di bin ba bomba dima. Ana kîlometrekê mana tu wê gelek bomba bavêjin gundê Miftî û gelek avêtinê tî jî. Do çardeh pazdeh qezîfe hatin gundê Miftî li ba met'ama Beyraq ket li ba Temdîdat li Miftî ket li mala Staz Berzan ket dîwarê xwe ket. Te nas kir meqabilî Medresa Ebdulqadirî li gelek ciya ket. Alem dixwazin vegerin malê xwe. Ji ber çi? Ne ji ber ku no ahlê Qamişlo ya ahlê Amûdê ya ahlê Dirbêsiyê bilakis va ana min Qamişlê ne. Ne yanî em bixwazin qideheke av vexwin ahlê Qamişlo nehêlin em rabin wê qideha av vexwin wê qideha avê dînin daytîn ber me. Bes em ne mirtah in bi îtîbar in û em reviyan em nehatine mêvandarî em navê me em navê me li me yî em reviyan em penaber in em reviyan e felîzalik em ne mirtah in ana îro do alem reviyan vegeriyan vegeriyan malê xwe bi nefsil weqt dîsakê jî bomba hatin dîsa vegeriyan Qamişlo dîsa vegeriyan Amûdê. Belê mamoste Ebdulbasit gelek penaberin êgê gihiştin Amûdê yan Qamişlo ji war medrese vekirin we xistin medresa û gelek ji wana çûn cem malbatin xwe. Tu li ku de yî bi tibta anakê? Xwedê nasê me ne em jî hatin cem nasê xwe. Li cem nasan û mamoste Nezîr? Ez cem mala hevlingê xwe me. Lay apê min e. Belê mamoste Nezîr di anakê di wextkî yanî bihabûnek pir mezin çêbûye di ser xwarinê û ser tiştên esasî ji xwarinê re. Çilo ev malbatê guncem wa karin bizabitînin û biemînînin ji we re xwarina we li îhtiyacatê we. Xwedê. Em dibêjin em ê musaedê bi wer bikin, em ê em ê xeretkî bînin destê xwe de ya tişkî bînin qebûl nakin. Dibe hûn hatine cem me, hûn mêvanê me ne, hûn hûn ê malê ne. Em qebûl nakin hûn tişkî bînin. Ji heya ew gepa nan ji me biqede em ê bi hev re bixwin û bi hev re vexwin û çê nabe wek got dibêje çî bê. Bes mewdû mewdû gelkî giran e. Wexta got dibê wexta ku şerê Til Temir qewimî cemîyat û munezematê duwelî û munezematê însanî û Hîlal Ehmer a Sûrî û Hîlal Ehmer a Kurdî giş bi wan ve rabûn û giş 24 saet li ba kenîsa alîkariya wan dikirin. Bi îtîbar û vê neqlê Kurd in wel esef şedîd kes bi alî me nehatî û kes me çêk nebûyî. Illa ê got çûne ketine kampê de. Kampa ku ava kirine awaya dibêjin, dibêjin nû musaedata diqedimînin bes ê me em va li vê derkê ne gerek musaedat biqedimiyana ji ehlê cî re jî ê ku li vê derkê ê hatine penaber bûne li cem mala min li cem mala te li cem mala ê din gerek ji war jî bihatana Divê komîn jî bi nefs weqtê ayîn pirsiyana ya. Ti komîna li we nepirsî, nehatin Na, sual nekirin na, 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 penaber na, in? kulî ye. Komîna kesikî nepirsî. Teyb hûn çûn cem Û divê ko- ti dest me tişt me re nehatiye heya musaedê bikin. Hûn çûn cem komîna we sual kir in we em penaber in ji Hesekê hatin û wed'ê me wiha Birayê li min Nezîr çûbû cem komîna. Çûbûn cem komîna em jî xeyrê me ji kê gotibûn gotina gojwar gotibûn gotibûn tiştek ji me re nehatî nû em musaedê bi wer bikin ya musaedê bi wer nekin heya tiştek ji me re bê. Bi nefsil weqt gol li van dera jî kê hinek hene disecilînin hîlal kî kîjan cîhet e ez nizanim li vir li Kornîş got secilînin te nas kir. Gotine navê penabera me bisecilîn piştî deh roj din. Ev tişta ya me li gundê Miftî jê têr xwar bi îtîbar no munezemat dihatin nav disecilandin û diçûn. Ev sê sal li gundê Miftî tên nava disecilîn û no dirin. Ev tişta ya bi ser me derbas bûyî. Li vê derka hanê jî divê ka nava bisecilîn piştî deh roj din gojmer hat em ê bidin we. Ana em bi hacet in, ana li vê derkê em bi hacet in. Bi îtîbar no me dest malê xwe qiriya em ne bi hacet in. Bes em bi hacet in bi îtîbar no me dest malê xwe qiriya. Pişt bi îtîbar no min çav wan filê xwe wan erebê xwe ku ji Til Temir hatibûn û çawa didan wana. Em em bi hacetî wê ne. Em ne bi hacetî ku no wê kîlok zeyt bidin me ya kîlok ava behcana bidin me ya kîlok birinc bidin me. Em ne bi hacetî wê ne. Em bi hacetî wexta ku didin manewiyatê me xurt dibin. Manewiyatê me xurt dibin. Manewiyatê malê ku em lê xurt dibin. Birêz me ji we fehm kir ku ti ne munezematê hewaçûnê, ne rêxistin, ne komîn li we nepirsîn û ti alîkarî bi we nekirine. Kesekî wel esefê şedîd ne munezemata ne çîka kesî ti kesî. Belê birêz Ebdulbasit hêviya me ew e ku demek nêzîk de rewşa Hesekê xweş bibe û aram bibe hûn vegerin malê xwe. Lê ku ev bûyera hanê dirêj kir, dûm kir bi isbûa bi meha hûn ê û wek gorî me nas kir hûn li cem merivê xwe hûn bi cî bûne. Ge ev Bûyera hanê dirêj kir, hûn ê çawa bikin? Hûn ê li cem wan bimînin, hûn ê bifikirin hûn derkevin mala ji xwe re kirê bikin yan hûn ê bixwazin vegerin Hesekê bi xwe yan ê çawa kin? Lê bi Xwedê zehmet e însan dûrî mala xwe keve. Em ê hey vegerin. Anaka xortê me hey vegeriyayî. Li wir e. Divê em vegerin malê xwe. Emrê xwe me dor diqedandî em ê li wir dibin. Nefs el weqt birayê min jî wa li wê dirkê yî, birayê min din jî li wir e, her sî birayê min li wê dirkê li ber mala ne. Em dixwazin vegerin malê xwe, bes li vê dirkê ehlê Qamişlo hinek ji wana ê ku xanî li cem wana hene, wel esefê şedîd ku kirya wêna 10,000 bû li me kirine 30,000 te nas kir. Tu dirê te nas dikin, tu dirê dikankê meselen tê tişkî bikire zanî pê dipenaberê te nas kir, te dî Wilo bême'd didin me re. Em bi hêvî ne got nom nehatin tişkî wana bibin, em nehatin ser cilka wana rûneniştine. Ino wilo bocekî xweş bi me re. Mamosta Abdulbasit gotinek dawî ji te re diriya Îzaa Hêvî FM re. Xwedê hêviya me ku ev ewda çê bibe û welat vegere wek berê. Hemû zarokên xwe vegerin malê xwe. Tiştek ji malê me re xweştir tune ye. Giş welatê me yî bes her yek mala wî pê xweş ye. Mirov dixwazin vegerin nav zarokên xwe û malê xwe. Ha ev tiştê ji me em dixwazin. Mamosta Nezîr. Wella hêviya min ew ku qemîsên min jî tune be. Bes ku kurdê me bibin yek. Ji ber cegar rehmetiyê Cegerxwîn gotî, gotî ku em nebin yek em ê herin yek bi yek. Û em dibînin îro ro em dirin yek bi yek. Bes bes nizanim qiyadiyên me gişt li kursiyê xwe mane asê û dest kursiyê xwe bernadin. Em bi hêvî ne ku gişt bibin yek xem nake. Bera ez li ser kursiya xwe bim ê du ser kursiya xwe bê du ser kursiya xwe bê. Bes bera qe bibin yek. Em bi hêvî in bibin yek û şare gişt dixwaze bibe yek û ew nabin yek. Baqlê em dawiya dawî wê şare jî dej wan berde û gelek şareyê jî dej wan berdayî. Em bi hêvî in bibin yek ku şare li wan vegere. Birêz Nezîr xala dawî te banga van munezemata kir ino alîkarê werbikin. Di riya Hêvî FM re dixwaze çi ji van kesa re bêje? Ez dixwazim bêjim wek ku ku alîkarî bi xeyrî kurmancê me kirin, alîkariyê bi me re jî bikin. Ev sê salê me em li gundê Miftînê, Hîlal Ehmer Sûrî diwezîne ji Ammet Nasr. Ez teheddayê dikim ku no li gundê Miftî yek carekê tenê belkî malin jê di defterê wana bibîn carekê tenê xitim bûyî û gelek ji wana xitim nebûn welesefî şedîd ji ber nadin. Belê guhdarên me nî hêja, derdê her du mêvanê me ne derdê wa her du ka tenê yê, derdê miletkî bi tevayî ye. Ji ber wilo kara me Zoya Ebdurehman rêportacek hazir kiriye ji me re li ser penaberên Hesekê yê li Amûdê bi cî bûne. Heta demekî di hûn bimînin bi xwêr û bi xweşî. Bi we re bû Kaçê Osman. Ew Zoya Ebdurehman û careke din hûn bi xêr hatine û saeta we xweş birêz Ebdulbasit û birêz Nezîr. Saeta îzaa we xweş ku îzaa we a wehîd bû a ku xwest ku bi me rûnê. Spas hûn bi xêr hatine. Muazame bi nexirîne ji Amed Şab re. Saeta we xweş. Saeta we xweş. Di bûyera dawî ya li Hesekê çêbû, hejmarek mezin ji malbatan penaber bûn. Ji bo vê yekê gelek sazî, munezematê hewarçûnê û rêxistin alîkariya wan kirin. Îro li bajarê Amûdê hevgirtina bi hev re ji bo Amûdê bi çalakîkê rabû ji bo alîkariya zarokê van penabera û ez Zoya Ebdurehman li navenda wan bûm, her wiha ez çûm dibistanê Golê belav kirin alîkariyê xwe û me ev rîportaj ji we re amade kir. Mamoste Şêrîn Qiço rêvebera Navenda Amûdê ya Çalakiyên Ciwan e. Li vê derê li navenda we em dibînin ku çalakiyek li dar dikeve. Dikare ji me re behsa vê çalakiyê bike? Ehle û sehle bi we. Em wek bi hev re ji bo Amûdê û bi taybet li Navenda Çalakiyên Ciwan a li Amûdê em rabûn bi vî karê hanê me zarok dan pêşiya xwe me got em ê hebekî em ê alîkariyê Bi van zaroka bikin me kêfekê li ser wecihê wan birisimînin. Bi rastî ev zarokana mehrûm in ji pêdiviyê ciyanê di vî zerfê hanê de haliyan wed'ê hanê bi ser me dihatî penaber bûne. Me xwest em bidin xuyanîkirin û em bidin van zaroka. Me selkek çêkiriye ji zaroka re. Pêdiviyê wan diyarî ki me ji wan re xistiye selkê de û em kêfekê bi ser wecihê van zaroka em bidin xuyanîkirin. Birêz Daryos Darî Serokê bi hev re ji bo Amûdê. Hûn bi vê çalakiyê re bûne. Lê pirsa herî balkêş ew e ku hûn temwîla xwe ji bo vê çalakiyê we ji ku aniye? Wek ku me got em bi hev re ji bo Amûdê me temwîla me zatî ye û ji me ye yanî em ê xwe bi xwe me da hev û me got me tiştekî ji van penaberê ku ji Hesekê hatine alîkarîkê ya wilo em rehnîk biçûk em têxin dilê wan û înşellah bi dilê wan be û ne ev wê ne cara yekemîn be wê gelek carê din jî dubare bibin em ê alîkariya wan bikin heta ji me bê û înşallah berdewam nak anîna wan vê de wê vegerin welatê xwe wê şerê wan bisekin înşallah. Zor spasiya we dikim û saeta we xweş. Birêz Ebdulezîz Mele Seîd endamek bi hev re ji bo Amûdê. Hûn bi vê çalakiyê re bûn. Dikare ji min re hinkî behsa vê çalakiyê bike? Bi rastî piştî ev bûyera ku li Hisiça çêbû, me xwest em jî destê me tê de hebe. Ji aliyê erênî de me xwest wek bi hev re ji bo Amûdê em tiştekî pêşkêş bikin ji bo van xizmê me, ehlê me ê gihatine, zehmetî dîtine. Li gor îmkaniyatê me nî êg hene. Îmkaniyatê me jî besît in. Me çû em gihan heyva sor û ev xelkê êg bi vê bi vê meseleyê rabûn. Em gihan wana me got em dixwazin em tiştekî pêşkêş bikin ku kêfa wan jî gel.